اسمها يحيى كمال بايطلي وكنت بين خبرتنا نبدا شاند مزبوطاميا هم شبكه خوش دار دخن هم دخوازن همو اول نوش هم لبام بن هم به رستوران قبجن هم گوبند قابگیرن هنرمند ناوندا چاندا مزوپوتامیا بوی آوای راگ هاندبون کو دی روژا شمیه حفظه قانون 2022 به هلکفتا 31 سال دگرا ناوندا خو نچمه شاهیه که بناوه ام بیجن استانبول ساز بکن. لقای مقامتیا küçük çekmeceyi به هنجتا کو دبی به صدام تکدان اولکاریه و پرگال رایا گشتی بریارا قدخه دا. لسروی بریاره هنرمند ناوند خواستن داخویانی کی بدن لی پلیسان ری نداوان و نزدیکی 25 کس هاتن دست سر کرن لی پیش درنگ شوی هاتن بردان. Az önce 25 arkadaşımız ablukaya alındı ve gözaltına alındılar. 25 hevalên me hatin deste serkirin. Dijminatiya desthilatiyal beramber Kurdan, çand uzmanî Kurdan berdewam e. Êdî ev ne tenê qedexeyek e. Lê bûyewek sîstemeke zordariyê. Ev sîstema zordariyê li cihê ku Kurd nefesê werdigirin, bi êrişên xwe dixwaze Kurdan asteng bike. هنرمندên Kurd dijî müdaxaleya polîsan nerazîbûna xwe pêşandan û di navbera wan û polîsan de alozî derket. Sanatçıya yasak koyuyorsun. Hûn hunerê qedexe dikin. Hûn dê bi vê şermê çawa bikarin bijîn. Piştî rê bo çalakiyê nehat dayîn hejmarek hunermend û xelk bi slogana hûn nikarin ziman, müzik û çanda me qedexe bikin li navçeya Bağcılarê kom bûn û şahiyek saz kirin. Navenda çanda Mezopotamya di sala 1991 de li Stenbolê hat damezrandin û bi kar û xebatên xwe yên çand û ziman li parêzgehên Bakurê Kurdistanê jî xwe rêxistin kiriye.